ساغبوونا کوڕێ ژنەبیێ نەگەلێکی پشتیڤێ ئیسا چوو ناو باژارێکی گۆژێرە نایین دگوتن شاگردên wî û elaleteke mezin yanî gel pê re diçûn. Gava ew nêzîkî dergehê bajêr dibû miriyek ji bajêr derdixistin. Ew kurê diya xwe yê yekta bû û dê jî jinebî bû. Elaleteke mezin ji bajêr bi wê re bû. Gava xudan dê dît dilê wî pêşewitî û jê re got: negirî. Ew nêzîkî darbestê bû, destê xwe lê da û yên ku ew hilgirtibûn sekinîn. Wî got: xorto, ez ji te re dibêjim rabe ser xwe. û yê mirî rabû û rûnişt û dest pê kir peyivî. û Îsa ew da diya wî, îcar tirs ket dilê hemûyan. Wan pesnê Xwedê da û digotin: pêxemberekî mezin di nav me de rabûye û Xwedê hatiye serdana gelê xwe. û ev gotina ha ya li ser wî li seranserê cihostanê û hawîrdora wê belav bû. Pirtûka pîroz, İncîl. Silav û rêz xweş bo birayên hêja.